لالیەکی دن لە پارلەمانتۆیا دنیمارکێ دە ناڤەرا شاندەیەک ji Partiya Yekîtiya Demokratîk PSD û Partiya Lîsteya Yekgirtî ya Dînîmarkê de civînek hat li darxistin. Şandeya PSD ji hevseroka Partiyê Perwîn Yusuf berpirsa têkiliyên derve ya Partiyê li Ewropayê Mizgîn Ehmed endamê Komîteya Têkiliyên de Ewropayê Ehmed Xelo nûnerê PSD li Skandinavyayê Dara Ehmed pêk hat. Ji şandeya Partiya Lîsteya Yekgirtî ya Dînîmarkê jî çend endamên partiyê tevî endamên berê yên parlamentoyê û her wiha hejmarek ji şêwirmendên siyasî beşdarî civînê bûn. Di civînê de pêşketirên dawî yên li Sûriyayê bi giştî bi balkişandina ser entegrasyona di navbera rêveberiya Xweser û hikûmeta Dimkiya Sûriyayê de hat nîqaşkirin. Her wiha mijara vegera koçberên Efrîn û Serêkaniyê pirsgirêkên ewlehiyê yên têkildar hatin nîqaşkirin. Di dawiya civînê de Partiya Lîsteya Yekgirtî û Birêz Sorîn ji ber piştgiriya xwe a berdewam a doza Kurd û mafên mirovan li Sûriyayê hatin xelatkirin.